Rîdanên Kobanê û Hesekê bandorî li ser biyavê serbazî li Başûrê Kurdistanê hebû. Hêzên Pêşmergeyê di ber hev in harîkariyên lojistî û serbazî bo Rojava Kurdistanê bikin. Tewcîhatê Rêzdar Cenabê Serokê Herêmê ku çi mumkin bîtin, çi pêwîst bîtin ji layê hêzên Pêşmergeyê ve tarîkar bin li gel hêzên şervanan ev ê dewrûberê di Hesekê û nûke di şerî de li gel terorîstên daiş. Îhtîmalek heye ku hêz bêne henartin bo wê deverê? Wala tefasîla carê em naşîna nav wan tefasîla de bo îlamê. Bes dê harîkar bîn gel de û çi pêwîst bîtin dê tarîkar bîn gel de me. Harîkariyên Pêşmergeyê bo Rojava Kurdistanê ji bilî layenê serbazî û cengî, hêzê dete layenê manevî jî û hin caran bi werçerxanên rîdanan dihêne dîtin. Hevkariya bi hemî şêweyekî hatiye kirin û em agedarî hemî tefasîl û wirdekariyê di wê hevkariyê ne û ya berdewam e heta niho. Belê diyar e vê dumahiyê piştî ku rîdanê di Kobanê ku cihê daxê ye, rîdaneke geleka nexweş û cînosaydek beramberî xelkê Kobanê hate kirin. Li ser vî sinorî an wekû vê mîhwerê di ku em tê de em hevkar bîn, zêdetir em piştevaniya wa bikeyn û her pêdawîstiyeke wa hebîtin û her daxwaziyeke wa hebîtin ku em harîkar bîn bo hindê piştevaniyê li wa bikeyn bişên berevaniyê û bişên ewan devera parêzin yê ku evro ket destê wa de yanî wan şay DAIŞ'a lê bikene derê. Hêla temasa di navbera hêzên Pêşmergê Kurdistanê û çekdarên DAIŞ de 1050 kîlometre e. Lê demê pêtivî de hêzên Pêşmergey harîkariyên piştevanî û lojistî û serbazî bo Rojava Kurdistanê dikin. Zêdetirî heyvekê ye Pêşmerge ji Kobanê zivrîne ve Başûrê Kurdistanê. Ew berheviya xwe diyar dikin eger pêwîst bû biçine ve Rojavayê Kurdistanê û şerê çekdarên DAIŞ bikin. Lê vê carê pêtivî bi rezamendiya çi dewletê cîran nîne. Belku ew dişên êkser ji Başûrê Kurdistanê derbazî Rojavayê Kurdistanê bibin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Devera Sihêla, Sinûrê Başûr û Rojavayê Kurdistanê.